وەک هەموو جیهانی لە ترکیەژی دەهەیەما ڤایرۆسا کۆرۆنایê de ji bo ku gel xwe ji vayrosê biparêze zêdetir di malên xwe daman û ev yek ji bo sedema tengezarbûn û ecizbûna welatiyan. Ji ber vê çendê jî weke çareserî welatiyan berê xwe dan duçerxeyê. Li gorî amaran bi sedema ku kesan ji vayrosê diparêzin û bolaşê mirovan bi tendurustin di nava sê mehên borî de li Tirkiyê bikaranîna duçerxeyê ji sadî 200 zêde bûye. û vê yekê jî bandoreke erênî li ser karê firoşkarên duçerxeyê kiriye. Li Enqere paytexta Tirkiyê jî firoşkarên duçerxeyê ji rewşa heyî keyfxweş in û dibêjin vayrûsa koronayê bi wan bûye derfeteke mezin. Son 1-1,5 aydır aşağı yukarı Nêzîkî 45 rojin em qet nasekinin. Karê me ji sedî heftê heştê zêde bûye. Kêm maye ku em berhemên berdestê xwe hemûyan bifroşin. Welatî ji bo ku xwe ji vayrûsa koronayê biparêzin û bi dilrehetî kar bin biçin karê xwe berê xwe didin duçerxeyan. Em dikarin bibêjin ku hema me depoyên xwe betal kirin û eleqeyeke zêde bo duçerxeyê heye. Ji ber ku vayrûsa koronayê bandoreke neyînî li ser aboriya Tirkiyeyê jî kiriye, kesên ku derfetê nabînin duçerxeyekê nû bikirin, berê xwe didin tamirkerên duçerxeyê. Ömer Bilgiç ku ev 18 salên karê tamirkirina duçerxeyê dike dibêje, ev 2 hefteye pêra karê xwe nagihin. Depoda kalan bisikletler falan çıkartıldı şimdi. Duçerxeyên kevin yên ku li depoyan de diman hatine derxistin. Li gorî heyamên borî niha çêkirin û tamîra duçerxeyan zêde bûye. Ev nêzîkî 2 heftê karê me zêde bûye. Ji serî heta binî çêkirina duçerxeyekê zêde pere nake. Her çi qas kirina duçerxeyên nû zêde bê jî hejmara kesên ku berê xwe didin me jî gelek in. Ji ber ku aboriya wan têrê nake duçerxeyekê nû bikirin. Welatiyên ku ev heyameke dirêja di malên xwe de demê xwe derbas dikin jî dibêjin van qedrê duçerxeyê nû zaniye. Pandemi süreci boyunca da insanlar dışarı çıkmak istiyor. Divê heyama vayrûsa koronayê da gel dixwaze ku derkeve derva û naxwaze êdî li malan bimîne. Ji lo me jî bi duçerxeyê dikarin biçin her derî. Gel bi duçerxeyê xwe ji vê vayrosê diparêze. Divê heyamê de me qedrê duçerxeyê bêtir zanî û êdî bo herkesî bi qedre. Sonuçta evlere tıkılıp kalmıştı insanlar. Ev demeke dirêj bû ku welatî di malên xwe de diman û bi tirseke zêde wesayetên vekosina komî swar dibûn. Lê duçerxe wek xeleskereke gihişt hewara welatiyan. Hindik bê jî welatî bêhna xwe berdidin bi duçerxeyê. Firoşkarên duçerxeyê amaje dikin ku li gorî daxwaza her kesê duçerxe heye û bihayê wan jî navbera 500 û 5000 lîreyê de diguhere. Tamirkirên duçerxeyê jî dibêjin ku tamîra duçerxeyekê 100 lîre derbas nakin. Her wiha ji ber zêdebûna eleqeya ji bo duçerxeyê, şaredariyên bajarên mezin yên Tirkiyeyê yên weke Stenbol, İzmîr û Enqereyê jî biryar dane ku ji bo hezkiriyên duçerxeyê rêyên taybet çêbikin ku tenê lê duçerxe bê bikar anîn. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.